Kîjan demê de ye? Piştî axaftin bi zimanê Kurdî di hindir dibistanên Sûriyê de qedexe bû. Niha zimanê Kurdî ji nû ve jîn dibe û bi awayekî akadîmî di hindir zanîngeha Efrînê de tê fêrkirin. Di nêrîna me giya de xwendekarên me baş tên, bi hestin germ tên, bi hezkirin tên xwendinê û eger encamek giştî tê xwestin ez bêjim em dibînin ew serkewtî ne, piraniyê xwendekaran serkewtî ne. Belkî sedemên wî derûnî û siyasî jî hebin wek hûn zanin û ji cîhana me re jî diyar e ku miletê me bi sedsalan bindest bûye, bi sedsalan birçî û tiyê zimanê xwe û wêjaya xwe ye û xwendekarên me û em jî vê re va tîbûnên xweyî siyasî û zimanewanî û wêjeyî dişkînin. Tevî kêmbûna mamosteyên pispor di warê zimanê kurdî de lê li gorî wan wêje û fakulta kurdî li gorî rêbazên zanîngehên kurdî li Başûr û Bakurê Kurdistanê tê çêkirin. Her wiha hawildanên berhevkirina zaravên kurdî di hindir zanîngehê de heye. Madeyên ku li ser vî warî jî hatin diyarkirin, rêziman li ser çar ziman çar rêziman me diyar kirin li dabeşî du salan dibe. Derbirîn heye, ew jî li derbirîn û têgihiştin jî heye li ser du salan dabeş dibe. Ji bilî wê zarave heye, bi taybetî zaraveya Soranî ew jî li ser du salan me dabeş kiriye. Ji bo armanca me jî di vê warî de di paşeroj de yekbûneke ziman were çêkirin. Ji ber ku cara yekem e wêjeya kurdî bi awayekî akadîmî tê fêrkirin. Xort û keçên Efrînê bi moraleke bilind di hindir zanîngeha Efrînê de fêrî zimanê zikmakî dibin û mîna xewnekê xwendina zimanê kurdî dinirxînin. Rojê ev zanîngeh vebû û min bîst wêjeyê kurdî wêjeyê kurdî tê de heye. Min hat min got ez ê xwe bisecînim ji ber ku ez wêjeyê kurdî pir hez dikim û pir lawazî min tê de diye. Min got belkî mumkin e ez Yek ji wê kesên winî êkê bêlin xurt be, wêjeyê kurdî xurt bibe. Tîbûna çand û zimanê kurdî di hindir zanîngeha Efrînê de têr dibe. Bi hêvî ne di salên bê de şagirtên zimanê kurdî bêtir bibin. Emîne Misto ji zanîngeha Efrînê, Dengê Amerîka.